Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Gelê guhdara niha em Muradiyeyê ne, şelale ye va. Hûn şelalê dibînin. Dengê avê zaf xweş tê. Pêxember aleyhisselatu vesselam dibêje sê tişt ruhê însan dinlendirmiş dike, rehet dike. Yek ew e dengê Quranê, yek ew e hêşînayî meriv lê birre, ruhê însan ew dike, ya sisiya jî dengê avê ye. Dema ev xweşexweş arê ruhê însan çi dike? Xweş dike, ruhê însan baş dike. Em jî hatine ser vê şelalê, em lê dibin avekî zaf xweş tê, çemekî zaf xweş e. Qudreta Xwedê, ezemeta Xwedê dide nîşan. Meriv halê birre gerek însan tefekur bike. Xwedê heqê tefekuriyê bide me, aqilekî musteqîm bide me ku em tefekur bikin ev ava hanê ça tê, yanî eva jî ayetek e, eva jî mucîzeke qudreta Xwedê ye. Ez bi hemû emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.